Gundê Qelagaya ser bi parêzgeha Sine. Di dema kîmyabarankirina bajarê Helebçeyê de li Başûrê Kurdistanê, gundê Qelaga jî li Rojhilatê Kurdistanê hat kîmyabarankirin. Fire bazê bazê fire baş nebû. Fire xirab hende qewmiye me. Erewa de qelacê çar pênc neferî kuşt û fire. Nexwe hiçkî nebînî. Êwe nazanin. Min nezanim çon bû. Merdim aware bûn, merdim royîn. Eme gişî şîmyayî bû lê bi xwe min çar ton mêwem hawrdû xawerê ber. Pirteqal qonî û pirteqal bab. Wela kirine jêr ew pirdê. Wî derba we şîmyayî dayênê. Çar ton mêwem kirine jêr ew pirdê. Ere wela. Merdim narehet. Dêtir merdim narehet bû ere wela. Ey çî bê qeza bî. Hez ke ya dolê nanî neyê xwar. Ew wesaîlê ke bûy neyê xwar. Çûn pexş bû bi ne awayeka. Di kîmyabarankirina gund de 22 kes şehîd bûn. Pênc ji wan jin û zarok bûn. Beşekî nişteciyên gund ji ber çekên kîmyayî zerar dîtine û behsa wê yekê dikin ku hejmara şehîdan zêdetir e. Lê di wê demê de beşek ji terman bo Merîwanê hatibûn birin û tenê 22 kes li gund hatibûn veşartin. Hatîne egira heşt nefer me xise nav traktorê be nav xanewade Ferec xelk ew mentaqe hîne bûne serşîwe bûne kure lay baye wê. Hatîno minî çitê Sûriye kir li pişt doko li pişt mal lalekeyî mo. Gotım bexwa errewe xebera me ne ezanim. Royim ema erwan wela çayeke de nav piyaweke bû. Tane kerîş li nav coka kewto be pişta xwe min nemnasî xwe bizanî. Li ziyaretekana ziyaretekanman kel boman amade kirdin witiyan welay bawk enayetî û dayikekî li qelace mirdin. Çûn bo ewanî. Bexwa jinekem xwe bizanê jinekem şorî. Jinekem şorî dayik enayet ئەوی چوو منی شمیایمان خوارد. کەنیشکێکمان بوو وەڵاهی پای گرت و خوارزانێ بەفرە و بردمە سەر کورسان لە پاک کەوت. ئەو نەترسیا هاوڕای گرمای وەدانە هەواپەیماز. Qurbaniyên kîmyabaranê li goristana gund bi axê hatin spartin û xelk jî salane rêzê li wan digirin.